Mêvanekî min heye ji Parîsê ku birêz Fabrice Balanche rêveberê lêkolînan li Zanîngeha Lyon. Birêz ev dema we baş be spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Bi nerîna we li gorî hûn xwendinê bo vê rewşê dikin wê ev agirbesta ku heye bê dirêjkirin yan na? Zehmet em bijin ka dê te dirêjkirina ne çunku bêguman Emrîka û Fransa hewl din ku ev agirbeste bête dirêjkirin êkem çunku Emrîka dixwaze ev cîhadiyên ku li Sûriyê mane veguhêze Iraqê. 7000 kes hene li Hesekê li Qamişlo di nava zîndanan de ne. Û ew dixwazin wan veguhêzin çunku ditirsin eger şer dubare dest pê biketeve dê gelek ya astem be ku ev zindanî bêne veguhastin bo Iraqê. Her wesa Amerîkî ditirsin ku ev xelke bihêne azadkirin anku ji aliyê Colanî û ew hêzên şer ve bên azadkirin û renge ew nikarin dubare dest li ser keneve. Lê ji aliyekê din ve Şerh û serbazên wî dixwazin sûdê ji êrişê werbigirin. Ew naxwazin ku demê bidin YPG'ê da ku hêzên xwe ava bikin û naxwazin demê bidene Kurdan da ku piştevaniya civaka navdewletî bi dest xwe ve bînin. Çunku em dibînin niha li Ewropayê gelek xwepîşandan hene daxwaz dikin ku Kurd bêne parastin. Û ew dixwazin ku ev parêzbendiye bo Kurdan çênebe û berî ku ew çêbe Kobanê û Qamişlo bigirin, kontrol bikin di çend rojên dahatî de. Baş e. Doktor yanî egera şerekî din heye piştî agirbestê eger hate dirêjkirin yan jî nehate dirêjkirin? Yes, I think we cannot we cannot believe Bi bawera min em nikarin baweriya xwe bi şerh bînin. Bila li bîra we bîtin hefteyeke berî niha şerh daxwaz ji Kurdan kir ku li Dêr Hafir vekişin biçine rojhilatê çemê Firatê û roja piştre biryar da ku biçe aliyê din yê Firatê û Reqa û Dêrezor bigire û berev Kobanê û Hesekê artêşa wî bi rê kevt. Lewra em nikarin baweriya xwe bi şerh bînin. Ew dikare biryara êrişê bide li dijî Kurdan û dikare hêceta wê çendê baz bike û bêje ev agirbesta hatiye şikandin ji aliyê Kurdan ve çunku Kurdan binpêkarî kirin. Bi bawera min şer dê her berdewam be çunku şer naxwaze azadî bo Kurdan hebe di nava Sûriyê de. Baş e. Lê diktor, yanî her kurdek vê pirsê dike, dibêje ji ber çi civaka navdewletî pişta xwe da Hesedê, da kurdan li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê di demekê de ku cîhan ji terorê û ji DAIŞ'ê parastiye? The international community does not exist. Civaka navdewletî nemaye, tune ye. Protecting the Kurds, it was Ya beriya niha Kurd diparastîn Emrîka bû, hinekî Ewropa û Fransa bû ku wan hinek serbaz hebûn li navçeyên Kurdan. Countries think that Û ev welate niha wesa hizir dikin ku Şer'a serokê nû yê Sûriyeyê ye û wesa dibînin ku pêwîst e Şer'a Sûriyê êk bixe û bike welateke merkezî. Anku bo Emrîka Kurd Kurd di nava sîstemê nû yê Sûriyê de çî dîke di giring nîne çunku şerh bi xwe çûye nav hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Lewra jî Amerîka wisa dibîne ku ne giring e piştevaniyê bide Kurdan. Baş e lê doktor yanî helwesta Ferensa baş e ev Amerîkayê lê helwesta Ferensa Di vê derbarê de çi ye diktor bi taybetî yanî yek ji wan kesayetiyên ku rexne li helwesta Frensa girtiye Marie Le Pen e ku dibêje nabe pişta xwe bidin Kurdan û piştgiriya vê hikûmetê bikin ya ku niha heye. Belê bêguman gelek siyasetvan, gelek partiyên siyasî ji aliyê rast heta ku çep wekû Marî Le Pen a rastro rexneyan ji Birêz Macron digirin. Çunku Birêz Macron ji aliyekî dibêje dixwaze Kurdan diparêze, ji aliyekî din jî hiç tiştekî nake. Ji aliyekî ve dibêje Ew piştevaniya Sûriyeke girtî dike. Lê eger piştevaniya girtina Sûriyê bike û piştevaniya federaliyetê neke ev tişte li dijî Kurdan e. Çunku Macron digel Amerîka êkdeng e, digel Siûdiye û Qeterê êkdeng e li ser pirsa Sûriyê û ew dixwazin ku Sûriyeke girtiya Erebî hebe. Û ez gelek xemgîn im bi rastî bo Helwîst hikûmeta Fransa çiku pêwîst bû wan Kurd parastban ji ber ku Kurd li sengerê pêşiyê şerê dijî DAIŞ bûn û ji ber Kurdan me karî ku Reqe kontrol bikin û DAIŞ li Reqe bête têkşikandin. Xelk dizane ku hikûmeta Fransa kareke xirab dike digel Şera. Baş e. Ew dixwaze ku Sûriye bike welateke modern û azad. Lê ev tişte ji destê keseke cîhadî çênabe. Doktor, tu bi xwe çend caran hatiye vexwendin ji bo Perlemana Fransayê li wê derê axiviye û gelek dostê te li wê derê hene. Weke kesayetiya te û kesên weke te jî ku li Fransayê dostê Kurda bin hûn nikarin tiştekî bikin bo guherîna vê helwesta Fransayê? Siyaseta derve ya Fransayê ji aliyê serok ve tête diyarîkirin û serok komar jî ji dîrokê fêr nebûye. Herwiha guhê xwe nade parleman, mixabin. Tenanet eger serok bikare an jî bixwaze Kurdan biparêze, ez ne bawer im ku amrazên pêwîst bi kar bîne bo parastina Kurdan. Pêwîst e ka me sala 1991ê çi kir, niha jî we bikin. Dema ku Fransayê firokeyên cengî şandine Bakurê Iraqê da ku Kurdan ji Seddam Husên biparêze. Herwiha piştî herwiha wekû çawa ku herêma nefrîn ragihandî li Bakurê Iraqê pêwîst e li Sûriyeyê jî heman awayî bihê Îca bi nerîna te çi dibe rêgir li ber vê hewldanê yan jî biryareke bi vî awayî niha? The obstacle it's Turkey, Qatar, Berbest, asteng, Tirkiye, Qeter, Siûdiye ev in. Ew in ku piştevaniya Şera dikin. Herwiha Amerîka jî piştevaniya Şera dike. Herwiha Ewropa jî ya lawaz e li hemberî Amerîka û welatên Kendavê. Û karê here sereke yê Ewropa û Fransa Ukrayna ye û cengê digel Rûsya ye. Lewra jî Sûriya li ser ajendaya wan nîne. Belê. Lewra jî Berêz Şerah kariye azadane tev bigere da ku Kurdan ji nav bibe. Belê. Herweha çunke gefa terorîstî gelek ya dûr e li Fransa û Ewropa. 10 sala beriya niha nêzîktir bû çunku di nava Fransayê de êrişên terorîstî hebûn. Lewra jî em gelek di hişyar û hestyar bûn li hember ew tiştên di nava Sûriyeyê de çêdibûn. Lê niha Fransa her ji bîr çûye, xelkê Fransayê ji bîr kiriye kanê DAIŞ çi ye û kanê giringiya hebûna Kurdan li navçeyê çi ye bo rûbirûbûna DAIŞê. Baş e. Tiştekî din diktor di sala 2022 yan de di meha pênca de bi duristî te bi xwe wê demê lêkolînek kiribû, te tiştek nivîsandibû li ser van eşîrên Ereb yên ku di nava Hesedê de ne. Bi taybet li Dêrezor û Reqa te digot ku nabe bawerî bi wan bê kirin. Yanî çawa bû wê demê te pêşbîniya vê yekê dikir? Yes, I, I did many um, uh, trips in uh, northeastern Syria. Uh, Belê min gelek serdan kirin bo Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji sala 2017 ve. Ez çûme Reqe, Dêrezor, Hesekê, her cihî û min hevpeyvîn encam dan digel xelkê wê derê bi taybetî digel hozên Erebî û serkirdên wan yên wan navçeyan. Û min dît ku xelkê wan navçeyan yên Ereb hergîz hergîz hebûna rêveberiya xweser qebûl nakin û hergîz hergîz hebûna desthilatdarekî Kurd qebûl nakin. Ew neteweperestên tund û îslamiyên tund bûn. Û ew federasyona ku ji Kurdan û Ereban hatiye çêkirin bi başî karê xwe nedikir anku serkeftî nebû. Her wesa ez li sala 2019 jî çûme Sûriya dema ku Tirkan êriş dest pê kirî li dijî Hesedê li oktobera wê salê. Min dî ku şervanên Ereb yên di nava Hesedê de şer nekir. Belê. Ew digel Kurdan bûn çunku Beşar Esed li desthilatê bû li Şamê. Lê dema ku li sala 2024 Beşar Esed keftî rûxiyay Ereban xwest ku dest biçe biçine Şamê çunku ew ji Kurdan hez nakin. Nejadperestiyeke zêde heye li dijî Kurdan di nava Sûriyê de. Baş, gelekî spas bo te birêz Fabrice Balanche, rêveberê lêkolînan li Zanîngeha Lyon ji Parîsê tu mêvanê me bûyî.